Êrîşê hovaneyî ku dewleta Tirk bi teyaran wan herema topbaran dike, ji xwe hedefa wê qirkirina gerîlayê, qirkirina HPK'ê û YCSTAR'ê ye. Lê li wê dira bersivek pir xweş tê dîtin li hemberî êrîşê ku tê kirin li wan herema. Ev êrîşana ne tenê ku li heremê Medyê tê kirin. Ev êrîş îro tê xuyanîkirin li her çar perçeyê Kurdistanê ku dewleta Tirk hewl dide qirkirina gela di van êrîşa de bike. Yanî tê xuyanîkirin qutkirina ava Feratê ji bo qirkirina gelê ku li vê herêmê jiyan dike ku bê av bimîne, şênayiya wan bê avdan bimîne. Ev jî ji nav pîlanê dewleta Tirkiyê. Di herî dawî de jî pîlana ku li Bakurê Kurdistanê tê kirin ew kesê ku di 2014 de Piştgiriya Kobanê kirin dema ku çeteyên DAIŞ'ê bi hovaniya xwe êrîş Kobanê kirin û xwestin wê dagir bikin ku endamê HDP'ê ku hatin li hember sînor disekinî piştgiriya gelê Kobanê dikirin ku îro dîsa Tirkî wê kaxetê bi kar tîne dixwaze wan kesana binçav bike bindest bike. Ev jî tê nasîn ku dixwaze van gelana qir bike. Yanî her çar perçeyê Kurdistanê jî Destê dewleta Tirkî tê heyê ku gelê Kurd binpêk bike. Dewleta Tirk ku dibîne gerîla însanî teror in ku ciyê xwe di herêma medya de digirin xeterî li ser gelê wê tê kirin. Çima ew nabîne ku heqwa qaîdê wê zêdeyî 30 qaîdê wê li Başûrê Kurdistanê heye rêveberiya herêma Başûrê Kurdistanê Tehalif Duwelî ev giş dibînin ku dewleta Tirk li wê de xwe bi cî kiriye li seranserayê Rojavayê Kurdistanê em bên li Efrînê, li Girê Spî, li Serê Kaniyê Tirkî xwe bi cî kiriye. Yanî ev tişt çima nayên dîtin ku ev jî dageriyê. Yanî çima nabînin ku xeteriya dewleta Tirk li ser van gelan jî heye ku texîra demografî di herêmê de çêdibe. Ku êrîşê çêdibin, qutkirina avê îro li Feratê, girtina endamê HDP'ê yanî tev de bi hevdû girêdayî tişkî ji hev qutkirî tune ye. Ji xwe pir zelal e ku dewletên navnetewî piştgiriya dewleta Tirkî dikin, bêdengiya hikûmeta Başûrê Kurdistanê, bêdengiya Bexdadê bêtir hêzê dide dewleta Tirkî ku êrîşê xwe xurtir bike li ser herêmê Mîdye. Dewleta Tirkî ne bi serê xwe tenê van êrîşa dike. Heger kaxetek bi rengekî kesk jêr nehat daxuyanîkirin, Tirkiye ev êrîşana bêtir nedidan kirin. Hene hêz nî hene pişta dewleta Tirkî dikin ta ku ev êrîşê ku dike bêdengiya dewletê navnetewî zelal dike ku piştgiriya dewleta Tirkî heye di van êrîşana de ji ber wilo jî xwe pir xurt dibîne di van êrîşa de. Çawa di dema herba alemî a di da de ku Ermen di komkujiya derbas bûn û qirkirin çêbû li ser serê gelê Ermen de îro jî tê xuyakirin ku lîstokek heye li ser gelê Kurd ku gelê Kurd di komkujiya de di qirkirinekê re derbas bibe. Ev tişt jî bi erêkirina gelek dewleta ye ne bi a Tirkî tenê ye ne dewleta Tirkî tenê ye. Ji ber tê xuyanîkirin ku dewleta Tirk destekê ji dewletê wekî din re ku bû alîkar ji wan re ku qirkirina gelê Kurd ser destê dewleta Tirk be. Şerê cîhanê yê sêyemîn ku îro tê meşandin li ser yê dinyayê navenda wê esasî Rojhilata Navîn e. Li her çar perçeyê Kurdistanê jî şer tê kirin, qirkirina gela tê kirin ema hedefa esasî gelê ku tê hedefgirtin ku qir bûnayî bê kirin di vî şerî de gelê Kurd e. Yanî eşkere tê zelalkirin ji ber li her çar perçeyê Kurdistanê êrîş li ser gelê Kurd heye, li ser herêmê Kurd heye. Guhertina demografîk li ser rûyê erdê tê kirin di bajar û gundewarê Kurda de. Yanî ev tê xuyanîkirin ku şerê sêyemîn yê cîhanê li ser qirkirina gelê Kurd tê meşandin. Kurd û bi Ereb û Aşûriyê herêmê di bin netewa demokratî de di bin sîwana netewa demokratî de her kesî ciyê xwe girtiye. Ji bo wilo jî ji ber ku fikir û îdeolojiya netewa demokratîk li hember dewletê dagirker tê sekinandin. Ji ber wilo jî tim dixwazin vê fikrê bişkînin, netewa demokratîk pêk bivin. Ji ber ku gel bibin yek, cihê ku gel lê bibe yek gi armanca xwe û îrada xwe bi cî bîne li wê dera cihê desthilatdariyê tune ye. Ji ber wilo jî xelkê herêmê tim tên hedefgirtin. Lê li hember wê jî xelkê herêmê gihan astekê ku nas kirin yekbûna gelan netewa demokratîk. xelasbûna gelayê. Banga me ji hikûmeta Başûrê Kurdistanê re ji ji kesê ku îro li Bexdadê rûniştîne eger îro alaniyê medya tê hedef girtin sibe jî wê Başûrê Kurdistanê bê hedef girtin û wê Bexdad jî bê hedef girtin. Ji ber wilo gerek ew jî helwesta xwe bidin xuyanîkirin hela ku em tê derbas dibin pir giring e. Ji bo wilo jî helwestek gerek ji alî Başûrê Kurdistanê bê nîşandan. Her kevirekî di wê çiyayê de îdî bû şervanek, her latek ku di wê çiyayê de îdî qebûl nake ku top topê teyarê Tirkî bi ser van kesa dibên kirin ji ber ku însanê ku bixwaze xwezayê biparêze, bixwaze însaniyetê mirovahiyê biparêze. Heya xwezayî jî pêr dibe heval, pêr dibe alîkar ku parastina herêma xwe bike. Dijmin xweş nas bike ku pkk nasnama gelê Kurd e. Heger pkk îro berxwedaniyê neke, heger pkk ne li ser niga be ji xwe Başûr jî wê tune be, ji xwe wê Iraq jî wê têk here. Ji ber werê tim em dibînin û bi rastî jî pkk nasnama gelê Kurd e li tevahî cîhanê.